Em niha hinkî behsa gundê we bikin. Navê gundê we ji ku hatiye? Marîtî. Ya bo Marîtî ana bi erebî dibê Dêr Marî û kurmancî Marîtî. Rîwayet dibê memleka Marî te dî ser Forat memleka Marî ala esas te dî Marî tu Emrî tu ev navê wilo dibê belkî. Ema wek wî zanin çi zim? Ama wek em zanin 42 doy tarîxa gund 42 do bûye. Gundê kî bû ev erdê kî bû? Ev erd berê ê fila bû. Û dorê ca melaka kerî mesela. Gundê me birêçan kerî. Yani dema Fransa li vir wê demê dan fila çawa kirin? Yê taban ev tişkî marûf dan mûşêl do mesela file bû. Erd didanê û axa jê kirî. Kê kirî jê? Ê wela birêçan bi xwe ev ev gund kirî yanî perê xwe kirî, zêrê xwe kirî. Ew kî bû? Tilhebeşê teb'ê Tilhebeşê jî bû. Ev gund ev xwe Seydê Şêx Mûsê mala Şêx Mûsê Tilhebeşê bû. Îca firotin ev gund ev xwe dibê bi 11,000 zêr kirî. Kê kirî? Birêçan bi xwe. Lê gabara? Ew gabarî. Gabarî bi xwe ye. Ew xwe gabarî. Îca gund yanî tarîxa ev ev gund bû. Te nas kir? Di pîncî di xera kirin û çûn yanî. Yani birê te meşvanê me dibêje destpêkê li ser gir bû. Ev gund bû. Li vir bû gund. Dora çûn wir. Sedema barkirina wan ji vir çi bû yanî? Digo ji bo toza seyara bû, ji bo ecacê bû. Nizanim. Digo rê ne di vir rê. Erê. Dibê ji bo hûlû bû, nizanim. Niha gundê we çend mal ne? Ana 12 mal. 12 mal. Na. Niha me jî gelek bela bûn jî çûne nav erdê xwe jî lê tenê gund da mane. Na na gund. Tenê di gund da mane. Ê ku nav erdê xwe bi vedigere gund. Yani em bijîn çandinî xwe dikî, ziraeta xwe dikî vedigere. Vedigere gund. Ê çend eşîr tê dane? Di eşîrin, di eşîrin û di mal kurmancin. Ê di ereb in. Ê ereb çend? Edwanan û Neîm in. Neîm. Û Edwanan. Na tu bi xwe ereb e. Ez ereb im. Kurmanciya te jî ji min xweştir e. Xwedê ya bo ana vê wextê bûye. Hay kesî ji kesî tune bû. Yani baş e. Yani mere çiqasa zimana zane bê wexsa baş e. Elhamdülillah. Ne?